Îro Ahmed Şera li Amerîkayê behsa meseleyên Îsraîlê kir û bi rastî jî daxuyaniyeke balkêş da. Na her kes dizane ku wê li Amerîkayê ev mijara rageşiya di navbera vê rêveberiya heyî ya Şamê û him jî Îsraîlê de were nîqaşkirin û çav li rê ye peymanek li wê derê were îmzekirin yan jî lihevkirinek li wê derê çêbibe. Ehmed Şera çi dibêje? Dibêje ku ti pirsgirêkên wan bi Îsraîlê re tune ne. Yanî ew pirsgirêkan ji Îsraîlê re dernaxin. Lê berova jî bi gotina Ahmed Şera ew ji Îsraîlê ditirsin û dixwazin pê re bigihêjin lihevkirinekê. Di rûniştineke diyalogê li gel Navenda Amerîka ya Lêkolînan, Ahmed Şera diyar kir ku gelek metirsiyên girêdayî Îsraîlê hene. Ew danûstandinan dereng dixîne û qada esîmanî û bejahî binpê dike. El Şera careke din îdia kir ku çi parçekirinek li Sûriyê çêbibe wê ziyanê li Iraq û Tirkiyê jî bike. Li tenişta vê yekê nûnerê Amerîkayê yê li Sûriyê Tom Barak eşkere kir ku Sûriye û Îsraîl nêzîkî îmzekirina peymanekê ne ku êdî Îsraîl nema êrîş dike û Sûriye jî dê çekên giran dûrî sînor bixîne. Barak da zanîn ku ev lihevkirina gavek e ji bo pêkanîna peymaneke ewlekariyê û dê Donald Trump di hefteya pêş de vê lihevkirinê rakîne.